Servê bûyerê bi rojana çalakiyê me hene, rojana em diçin berderê mehkemeya yê UNê ê rayedarê vê derê bengawaziyê me li hikûmeta herêmê ye yê yekîtiyê netewî ye. Bes tu evekî bersivekî nadin me. Yani hiç hêlê ku jêra da xwe mikur nayên. Yani her wekî tiştek nebûye, her wekî mijarekî gelekî normal pêk hatiye, her nêzîkatiyekî werî ew dikin. Yani em bi rastî jî ketine vê gumanê, yani vê fikarê em dibêjin ev bêdengî şîriktiya ya hikûmeta herêmê û ya yekîtiyê ye. Yani ji ber çi ew qas bêdengî, ew qas yani xemsariyekî werê ew lê ser heye. Yani hêlê em wextê diçin lê pirsînê dikin, lê pirsînê de dibêjin em biçin malê xwe danişin, duayê xwe gewre bikin yani. Werî tiştekî ecêb, yani tiştekî werî henekî yani ser vê bûyerê ew dibin. Ev jî rastî me dibe ewekî wiha, yani fikrekî wiha. Em dibêjin xwe şîrîkê vê bûyerê ne. Yani ev kujer kêne dizanin, nasnamê wan dizanin, her tiştê wan dizanin, bes yani planekî hevkarê vê planê ne ewan e jî. Li avaşînê, zapê, kimyasala bikartînin hê jî nikarin pêş ve biçin. Yani vê hirsa xwe, vê kîna xwe, vê bînketiya xwe radibin li bajara li hêlê bi dirona ve bi du hepsê tetikçiyê xwe digirin dikin ku jer da me werî qetil dikin yani. Dibêjin Kurd destkeftiyekî Kurda li kî derê hebe, çi bibe, gere ev destkefti destê wan were girtinê da, yani plansaziyekî were, yani ew mebesta dewleta Tirk a ku Kurdistan dagir kiriye ji bo 2023 da ewa sedsala Lozanê bigihîne wê di nava wê plangeriyê de Kurda bin bixe ku Kurd êdî nikaribin carkedinê serê xwe bilind bikin. Yani ewekî were ye. Rastî ji dagirkirina îro li Başûrê Kurdistanê hatiye kirin, her dagirkeriyekî bes ew nîne, yani leşkerî nîne. Hêlê çandiye, hêlê ziman e, hêlê holîye bile. Yani wekî ewekî werê kirine, yani plansaziyekî werê kirine, tu êdî Kurdistanê ew dikey te hew dizanî mesela nûçe li ew ê derdikevin dibêjin hewlerê, yani tevayê stranê Tirkî têne gotinê, rêzefîlmê Tirkî têne pêşandan, vê derê jî werê tu her diçî mola tu sêr dikî ewekî yani dagirkeriyekî çandî heye. Dagirkeriyekî leşkerî heye, dagirkeriyekî ziman heye. Her hêlê ve evekî rastiyekî wiha pêşiya me ye. Ya me jî em dibêjin her yani em vê zanebûnê danîn. Em dizanin ku hemberî vê gere tu çok daneyî yani. Tu hemberî wînî serê xwe rabikî ku ew tekoşîna ku li Zapê, li Metînayê, li Avaşînê tê meşandinê, bersiva wê vê derê jî her ew e. Her yek Kurdek jî, yek tenê Kurdek jî ser vê rûyê vî erdî vîn erdnîgariyê hebe ê berxwe bide. Ji ber ku felsefeyek ku pê bawer kiriye, felsefeyek ku pê îman kiriye, felsefeyekî nekî felsefeyekî heremî ye, felsefeyekî malbatî nîne yani. Felsefeyekî evrenselî ye, yani navcîhanî ye. Her xelkekî, her netewekî gel vê felsefeyê bawer kiriye.